Abi bes heya kengî? Kurdê Bakur 3 milyon e. Ê şerm e. Rojava bin niga derre. Rojava qîr xîra Rojavayê. Tu wê xîr xîrê nabihîzî tu ne tiştikî. Tu zulma ser Rojava nebînî tu ne tiştikî. Vê tirsa heya kengî hûn e bi vê tirsê bijîn. Rabin ji mirinê wêdetir tiştik tune yî. Ji mirinê wêdetir tu gun tune yî. Rojava derre. Rojava bin niga derre. Hewar! Hewar! Û çi bêje û çawa bîne ziman û van xwefiroş û bêbext û ehmeq û û ne tiştikê Kurda hinek Kurdan nava nenûka de zibêjim mere bi wana çawa wana bi aqil bike çawa wana têxe rêza rêza rêça însaniyetiyê û mirovatiyê. Dîsa me vîdok temaşe kir li Batmanê kî warê qehremana cihê qehremana ne cê çaqul û çiqul û hod hirç û hov û gura û kûçika ne cê wana ne cê yobaza û ne cê gêrîciya Batmanê warê qehremana warê egîta dîsa meşik ji bo çêkirin ji bo kê ji bo Filistînê Filistîn kî ye Ereb in çi ye çi kirine li dijî Kurdanê jî ew jî li dijî Kurdanê nêviyê îşîtê ji Filistînê bû êk serê însana jê dikirin ew îşît bû terêr bûn binêre Banga min ji bo wî Kurdê gilpê van şarlatana van gêrîciya van yobaza banga min ji bo wan e. Hûn çi bikin çi bikin. Heger cennet dike bijî ne ji bo we ye. Wê er, Ermenî herê her wê cennetê. Wê Yahûdî her wê cennetê. Wê Xristiyanî her wê cennetê. Wê Baptîst her wê cennetê. Ewî xeyrî İslam kî heyî wê her wê cennetê. Lê bawer bikin hûn narin wê cennetê. Çima? Ji ber ku hûn xwefiroş in. Çima? Ji ber ku hûn heramzade ne. Çima? Hûn wek berxê li maka xwe kevin. Hûn ew in. Hûn ne tiştik in jî. Em ne li dijî însaniyetiyê ne. Yani yew qedrî zana ez ne li dijî mirovatiyê me, ez ne li dijî Filistînê me, ez ez li dijî zulm ji kê tê bira bê, kî zulmê dike bira bike, em ê li dijî wî bisekinin. Hey ne tiştik no, hey bê exlaq no, hey bê bext no, hey xayîn no, hey bê şeref no, hey bê namûs no. Heta hûn ê ji bona Filistînê meşê bikin, hûn ê ji bona Filistînê protesto bikin, çima hûn ji bona Rojava nakin? Çima hûn ji bona Rojava nakin qîrqîr ne wana jî Kurd in birayê me ne. Tu dev ji biraytiyê berde. Bira ne Kurd jî bin. Bira ne birayê me jî bin. Zulmik li wir heye. Ew zulma ev îro heye 10 roja bi seda însan birîndar bûye, bi seda cangorî çêbûne. Ne ne dibistan hiştine, ne camî û mizgeft hiştine, ne çîmen fabrîqê çîmento hiştine, ne fabrîqa hiştine, ne depoyê avê hiştine, ne depoyê elektrîkê enerjiyê hiştine, tiştik nehiştine. Ser û bin kirine, hûn hiqû bi namûs in, Hûn hiq dilxwaz in, hûn hiq ahlê Xwedê ne, hûn Misliman in qaşo ji xwe dibêjin. Hûn çima ji bo Rojava nameşin? Hûn çima ji bo Rojava protesto çênakin? Hûn bêexlaq in, hûn ne tiştik in, hûn rezîlê vê dunyayê ne. Ez ban dikim li xeyrî Îslam dewletê xeyrî Îslam a. Yekî ji van yobaza li ser vê dunyayê nehêlin. Vana malê reş in, wê rokê bo vedin. Banga min ji bo Amerîka, ji bo Rûsya, ji bo Ewropa, ji bo van xeyrî Mislima. Xeyrî Mislim van dewletan e. We li ku yekî van faşîstê, irqçiyê, yobazê, gêrîcayê Îslamê dîtin, banga min dî ji bo Ewropayê. Hemû van yobaz û gêrîciya biqewirînin. Bi ku derin bira herin. Hûn vana, hûn van gêrîcî û yobaza dixin nav xwe, mafê mirova hûn diparêzin ey Ewropa. Lê vana di eslê xwe de dijminê we ne. Ji xeyrî Mislima hez nakin. Vana tu çi bike bike. Vana Em mafê hûn didin vana vana heq nakin. Vana biqewrînin. Bi ku dicehemin bira bicehemin. Bira herin li Suudî Erebîstan. Bira herin ew cêk dînê wan lê ye. Ev çi derd e? Binê ewan kesê li Batmanê. Ewan kesê li Batmanê wê sibê di sibê wek çêlik kewa, wek çêlke wê sûsik, wê perçe perçe birevin, bên ku wê bên Ewropa. Kî ya Ewropa? Wan kesê li dijî wan protestê dikin ne. Dibe xeyrî Muslim, dibe gawur in, dibe filen in, dibe Xristiyan in û û û. Wê sibê hemû bên van dera îltîca bikin. Mafê însaniyetê bixwazin, heq û edaletê wê bixwazin. Heger namûs û şeref war hebe. Gerçe hûn ji şeref û namûsê dûr in. Ewan Kurdek ji bona Filistînê îro li Batmanê û li Amedê meşiyan. Lê banga min ji bo gelê Kurd heye. Evana ji behrê dilop bikin. Em netewek Kurd in. Em netewek mezin in. Em miletekî mezin in. Çar heb çiqulcû, çar heb yobaz, çar heb gêrîcî, çar heb bêdîn û bêîman, çar heb xwedênenas, çar hebê bêxwedê. Gi xwedê jî qebûl nakin wana. Derketin ji bona Filîstînê dimeşin, bira ji we re ne bi derd. Bira ji we re ne bi pirsgirêk. Çar trolan e, çar xwefiroş in, çar îxanetçi ne. Heger rokê kevir li kevir keve, heger gîha di bin kevira namîne, em ê ji we hesab bipirsin. Ev ê netewa Kurd wê ji we hesab bipirse. Hûn ne tişt dikin, dînê we serê we bixwe. Hûn ne Misliman in. Ez îdia dikim Hudapar ne Misliman e, IŞID ne Misliman e, El Qaîde ne Misliman e, Talîban ne Misliman e. Vana dijminê însaniyetê û mirovatiyê ne. Vana dijminê însaniyetiyê ne. Ji bona însaniyetiyê van Mislimana çi çêkirî? Ji min yek tiştekî derxin ke kibrîtik çênekirî, kibrîtik. Kibrîtik çênekirî, qelemê, pênasik çênekirine. Ji bona vê dinyayê, ji bona vê însaniyetê tiştek çênekirine. Bi tenê, bi tenê dijminê jinê ne, mirinê doxîna xwe ne û dijminê însaniyetiyê ne, serê însana jê dikin. Hemû Misliman wanîn. Ewan Mislimanê ki işk in. Ew radîkal Îslam dibêjî ya, vana ez vana dibêjim. Normal hinek Misliman hene li dinyaya xwe jî difikirin, li dînê xwe jî, axireta xwe jî difikirin. Ji bona wana ez tişkî nabêjim wana ser çava ser seran e. Lê vanê işk, vanê gi destê wan de qiliç û bivir û das û serê însana jê dike. Vana ne merov in, ne însan in. Hey namûsiz, hey bê şeref, ma bi temayî Filîstîn. He, hûn kûçikê Filîstînê ne. Heger to qizmêr derkeve ji bona ji bona Rojava, di Rojava ev deh roj îro ser û ser û birg kirine. Lê hûn bêexlaq in, hûn wek berxê gil maka xwe kevin, hûn dijminê netewa xwe ne. Ez bawer dikim û dibêjim we rê cenetê nedî ji ber ku cenet ne ji bona we ye. Ji ber ku hûn minafiq û rezîl in. Hûn vî dînî bi kar tînin. Dînê Îslamê paqij e, dînê Îslamê mitewazî ye, dînê Îslamê li ser heq û hiqûqê ye. Hûn ne dînê Îslamê diparêzin. Hûn hûn Dijminê merovatiyê ne, exlaq in, hûn exlaqê we bi qirêj e. Hûn ne tişt dikin. Hela ew Hudapar. Hey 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 ne tişt dikin o. Herin li Konyayê, herin li Nevşehîrê, herin li Rîzeyê, herin li Karadenîzê, herin li wan dira. Ma Îslam li wir tune ye. Ma ew dera ne Îslam e. İnsan li wir tune ne. Ma wana hemû heywan in. De herin wan dira Îslamê bi kar bînin. Herin li wan dira propaganda Îslamê. We hema di lê banga min ji bo vî gelê Kurd e law tu wan kin. Law li pê wan nemeşin. Law vana wek marê reşin we sibê bi we vedin. Ev vana ne bawermend in. Vana tercal in, minafiq in, bi qurbana xeyrî mislimana jî bin. Vana ne tiştik in, bê exlaq in. Vana pîs in, dijminê însaniyetiyê ne, kujerê însaniyetî ne. Kesekî nag ez wek Qedrî Zana ez malbata xwe hez nakim, ez zarokê xwe hez nekim, ez ê cîrana hez nakim. Kesekî ji miletê xwe hez neke, kesekî ne bi miletê xwe re be, wê ji xelkê din re çi bike? Vana bi tenê berjewendiyê xwe, bi tenê dijmin û neyarê Kurde Kurda diparêzin. Ji vana dûr kevin ey Batman ez pifî li we dikim. Ewan kesê diketine meşê û ji bona Filistînê dimeşin û dengê ji bona Rojava dernakeve. Heza nalet li wî û li hefs bavê wî bê. Ez tu wan dikim. Hûn heqaretê jî hesab dikin ez ê rabim û rûnîm li we heqaretê bikim. Hûn ne tişt dikin. Hûn bê namûsê bi ilmê xwe ne. We namûsa xwe firotiye hûn li şeref û hesiyeta xwe jî we wan dakiriye. Nalet li te bê. Batman! Ew Batmanê gil pê wan Hudaparê dimeşin û wanê gil li dijî Hudaparê li dijî ma hûn mirine ji pirra pir ji hindika hindik ê di serê xwe rakin û biaxivin. Bes e hûn Rojava nabînin namûsa me, zarê me, zêçê me, pîrekê me, kalê me, ciwanê me ber niga çûn. Daha do do 27 qehreman 29 qehreman şehîd kirin û deng ji yekî dernake ma hûnê bimirin kuro ji mirinê wêdetir di gund tune ye. Mirinik bi onur, mirinik bi şeref, mirinik bi namûs çêtir ji hezar salî tu bijî. Çar kûçik, çar namûsiz, çar îxanet, çar xwefiroş li Batmanê meşe çêdikin ji bo kê? Ji bo Filistînê. Ez hêvîdar im. Îsraîl kevir li ser kevir nehêle. Ez hêvîdar im dinya van Mislimanê bi qirêj van Mislimanê iş işk di nava nenûka de ez dibêjim. Yekî ser rê vê dinyê nehêle. Vana bela serê însaniyetiyê ne. Vana bela serê. Mirovatiyê ne. Vana li serê dünyayê bûne bela. Evanê di Romî. Hûn hûn bêexlaq in. Heger hûn mêrin, heger hûn dixwazin şer bikin, dobra dobra şer bikin. Hûn çi ji siwîla dixwazin, hûn çi ji fabrîqeyê çemento dixwazin, hûn çi ji camiya dixwazin, hûn çi ji dibîstana dixwazin, hûn derin wan dera bombardıman dikin. Hûn ji naza jî mirine. Ez hêvîdar im erdhejî dil we Tirkî keve ser û bin bibe. Ser û bin bibe. Ez hêvîdar im erdhejik çêbibe ew Akdeniz û Karadeniz komplet bi navê dimîne. Hûn çi dawet van Kurdan dixwazin? Hûn çi ji van Kurdan dixwazin? Dînê we serê we bixwe, cenneta we serê we bixwe, axireta we serê we bixwe. Batman! Heger tu şerm nake, heger piçî namûs bi te re li hember wan çar yobaz û gêrîcî û îşîda dekeve. Îşîd kî ye? Hudapar e. Hizbullah kî ye? Hudapar e. Vana vana dijminê însaniyetiyê ne. Kujerê Kurdan e vana. Êk serê Kurdan jê dike evana ne. Ê bes e lao heya kengî? Batman, Amed, Kurdistan heya kengî hûn ê wanî bêdeng bin? Heger hûn bi ruhê Kobanê, hûn bi ruhê Kobanê nedin û nesînin, em ê di vî halî de bin. Em du heb dengê xwe derdixin, deh heb bêdeng in. Em deh heb dengê xwe derdixin, hezar heb bêdeng in. Em netewik in, em miletik in. Namûsa me a em hemû xwedî wê namûs û şerefê ne. Ê rabi bes e heya kengî? Kurdê Başûr sê milyon e. Ê şerm e. Rojava bin niga der e. Rojava qîr xîra Rojava yê. Tu wê qîr xîrê nabihîzî tu ne tiştik e. Tu zulma ser Rojava nebînî tu ne tiştik vê tirsa heya kengî hûn e bi vê tirsê bijîn. Rabe ji mirinê wêdetir tiştik tune yê. Ji mirinê wêdetir tu gund tune yê. Rojava der e. Rojava bin niga der e. Hewar! Hewar!